Per maye xewnê kurt zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Medya û tey mitrevin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan. Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortinû tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Temaşevanê hêja û delal dema we xweş bê qisûrê efk nedreşê dema kehreba min qut bûye û yên hebê înşallah. Bi navê xwe bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurdê Sûrî ez bi xêr hatina we dikim. Got îro bi me re necar kedî di xelekeke nû de ji bernama me Kurdên Dahîner. Bi rastî îro bi xeleka me ya dawiya di sala 2020 got bi rastî saleke nexweş bû ser miletê Kurd û ser tevahiya cîhanê. Gelek bûyerê nexweş têr derbas bûn, nexweşî bû, aborî, tenduristî saleke xerab bû bi rastî em hêvîne got sala 2021 sala xweşiyê bê, sala rehetiyê bê, sala aşîtiyê û azadiyê û mafê gelê Kurd, Kurd mafê xwe bi dest bixe û em hêvîne got sala xweşiyê bê. Di xeleka ya me ya îro de mêvana me jineke Kurd e, jineke qedirgiran e, hêja ye, dengbêja mamosta Rojîn Gedo. Ez bi xêr hatina we dikim bi navê me tev de. Bi xêr hatî mamosta Rojîn. Êvar baş. Ser çava hûn sax bin, xêra Xwedê li we be, hûn tev jî hûn jî bi xêr hatine, spasiya we dikim. Em gelekî kêfxweş in ku îro tu mêvana me yî. Bi rastî alem gelekî kêf e ku îro tu mêvana me yî. Gelekî gotinên xweş ji me re hatine gotin. Gelek spas, spasiya we tev da dikim ji kesên ku di vê kanalê re kar dikin, karmendê wê na û mamoste Evdilbaqî û kesên derdora wî na tev di. Spasiya we tev da dikim ser vê programê xweşî ku hûn pêşkêşî miletê me dikin. Bi rastî programê we gelekî zengîn in yanî yek ji ya dî xweştir e. Serkeftinê ji bo we tev da dixwazim. Gelekî spas. Ez ê destpêkê ser kurte jiyana te biştexlim dûr em ê derbasî bernama xwe bin. Mamosta û dengbêja Kurd hunermenda me Rojîn Gedo sala 1982 ji li gundê Dodan ji dayik bûwa. Zarokatiya xwe li wir qedandiya û ji zarokî de hezkirina hunerê pê re şîn hatiye. Xwendina xwe ya sereta li dibistanê gund û Qamişlo temam kiriye. Lê ji ber rewşa hevjiniyê dev ji xwendinê berda û temam nekir. Bes dilê wê de hew hew maye yanî. Diya sê zaroka ye, jineke gelkî hêja ye. Ew ji sala 2017 de li welatê Elmanya dijî. Carî tu bi xêr hatî mamoste Rojîn. Gelek spas serçava mamoste Fedwa, serkeftinê ji bo te dixwazim. Gelek spas. Mamoste Rojîn wek dizanê berî sê roja mamostê me hêja û yek ji stûnê hunera Kurdî û dibistana hunera Kurdî mamoste Mihemed Elî Şakir çi ser dilovaniya xwe. Bi weke wefadarîkê weke şagirtek şagirtî wî em dixwazin destpêkê de tu ji me re stranekê ji stranî wî bêjê wek wefadarîkê jê re di va rojê yanî bi rastî em gelkî xemgîn bûn bi koçkirina wî na. Sersaxiyê ji miletê Kurd teva re dixwazim ji malbata rehmetî re ku çû ser dilovaniya xwe bi rastî di vê sala 2020 de sê stêrkê gelekî bi şewq û bi rehmî di hunera me yê Kurdî de çûn ava û gotibêje mamostê me yê mezin Seîd Gabarî, Seîd Yûsif û ana jî Mihemed Elî Şakir Bi rastî em tev dijî şagirtê wan e û em tev di ser rêka wan berdewam dikin ser saxiyê ji miletê Kurd û ji malbata wî tev derdixwazin. Belê. Me dixwe destpêkê stran ke wî ji mir bêje. Erê. Ah ser saxa. Îdan. Piçkî behsa elheyve pirsa te mam. Strana ez bi rastî ez çêbûm wek te got ez hunermendiyê bi mir şîn hat nizanim ez tûkayî de bes ez nikarim vî navê hunermendiyê jî xwe bikim yanî ez neketim rê de gelek astengî bi mir çêbûn ji ber wilo tembûra min yanî wilo li malê ez tena xwe fêrî wê bûm gelek tişt ji mir lazim in ji bo ez fêrî wê na bibim bi rengekî rasttir. Tu jineke jê hatî tu pêpelûkê huneriyê hin bi hin bi hewa dikevê. Erê çavê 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 te fedwa. Deng baş tê de? Deng baş. Bejn û bala te jira Porê tarî weke şev Ay gewrê ay gewrê gewran. Ez û gewrê bûn dilek û nerihet bûn canek. Ti car gewrê ji bîr nakim ji niha û 100 salek. Ez û gewrê bûn dilek û nerihet bûn canek. Ti car gewrê ji bîr nakim ji niha û 100 salek. Ay gewrê ay gewrê ay gewrê ay gewrê ay gewrê gewran. Ez û gewrê bûn dilek bûn nerihet bûn canek. Ti car gewrê ji bîr nakim ji niha û 100 salek. Ay gewrê ay gewrê gewran. Gelek spas dest û hestê te xweş bin rehma Xwedê li mamosteyê mezin Mihemed Elî Şakir ê ku gelekî rola wî hebû di hunera Kurdî de di warê helbestê muzîkê nameke wî hebû îro wî şagirtî wexta hûn riyayî bigirin û ne wê nama wî di ber doza Kurdî de hûn dibine serî gelek spas ji bo te mamoste. Belê rast belê rast e sersaxiyê ji ma ji miletê Kurd teva dixwazim ji bo hemû hunermendê me yê ê bi nav û deng bi rastî stran yanî ne zû dijî min bihîst ger ev stran bi xwe ji gotin û awazê rehmetî Mihemed Elî Şakir in ew bi xwe min ji min ji devê hunermendê me yî mezinî Nemer Mihemed Şêxo min bihîstî ji piçûkayî de û ez dibêjim bi rastî. Sed rehme li gorê tev dabe. Em tev di şagirdê wan û em tev di mênama wan bigihînin serî wek dibêje. Destê we xweş bê. Mamosta gelek silav ji te re tên bi rastî dilxweşî gelkî mezin cem temaşevanê me heye ku îro tu bi me re yî. Em ji gelkî bi te bi kêfxweş in. Rêz û silav ji tev dare, silavê min jî ji tev dar hene, hemû bi xêr û silamet hatine. Gelek spasiya we dikim, serkeftinê ji bo tev da. Mamoste Rojîn em ê vegerine piçikî paş da zarokiyar û jînge do gava li ser bênderê do da dibezî û pey qaz û ordeka diket û serê sibeha dengê çivîka ji xew dirabû pey berxik û bizina diket ew zarokiya te çilo hizkirina hunerê bi te re şîn hat çilo dest pê kir bi te re tê ji me re behsa vê vê va rojakê ji me re. Rastî yo got mişter got ez yanî yanî hema ez çêbûm û hunerî jî mir şîn hat alîkarî piçkî ji dayika min timî em ser lorîkê wê wilo radibûn. Heta niha jî ez mezin jî bûm min got ez strana dibêjim dayika min ji mir dibêje dibê te ez vir de şaş got evaya wilo wilo te wilo got. Yanî heta niha ew ji mir serrast dike. Û bavê min jî gelkî wilo. Bi rastî maleke wilo Cihê şênaziyê ne. Yanî tev de jî bi mir alîkar bûn bi rastî. Xwişka min î mezin ji mir strand nivîsandin û timî ji mir digot bê ji malbata me. Bavê min gelkî ez didam pêş. Avakirina min giş bi rastî ji destê bavê min e. Wilo hişt ku pişkî ez bê tirs gava radim. Ez Timî ban min dikir li civatê, mala bavê min gelek wîlo bi civat bû. Timî ban dikir digot layê min wer odê bistirê. Min fedî jî dikir carê ez neçûm ez dibirim heta îca bû adî li cem min ê. Timî got civat geriya vana ban min ser wilo civat digot wer bistirê wer bêj. Ew a jî tê derdixist ke ez strana digirim. Ji kasetna min guhdarî dikir di roj sê roj çê nedibû dîdîtin wa ez wê stranê dibêjim. Yanî ne hew stranê kurdî, stran tirkî ba ya erebî ba çi ba min digirt yanî bê hemdî xwe min digirt û min digot ew stran. Tê bîra min ji kevn de ca min ji xwe ji tirkî ye. Ji kevn de tedî wextê ku hidûd girtî bûn gelkî wilo çûn û hatin tune bû neqeba van tirka de teqrîba 12 15 sala ca min ehlê xwe nedîtibûn. Di wê demê de kasêtek şandibûn silav ji ca min re dişandin. Ew kasêta silavê heme yanî di serê min de mabû. Ew kasêt dûra xera bû. Îca can ban dikir digoro jîn beriya wa kirî wez mir bê bê çi digot wê kasêtê. Yani ez bûm we dêla kasêtê. Wilo bê hemdî xwe min diger nizanim anha belkî ew jî yanî. Erê. Belê. Yani zarokiya te li gund wilo xweşî derbas bû peyre hûn hatin Qamişlo ji ber xwendinê. Gelekî çûkayî di wilo ez bê hemdî xwe çûm huneriyê timî min xwe li wî rengî digirt got tembûrek li kîja malê darxandî ba ez ew hisret min lê dinerî min carî bi vî ra dihiştê got derfet çêbûbaya min wilo min xwe lê diceriband ya got hinka li tembûrê dixist min tilîkê wa dinerî min got binem bê çilo hatin çilo çûn wilo ez wilo fêrî wê bûm bi rastî. Û em çûn bajar xwendina xwe min li bajar kir û ez piçkî zû zewicîm û dûrî ca ev tişta ya gişt sekinî zarokê min çêbûn ez mijûl bûm bi malbata xwe re bi rastî heta ku min avaya malbata xwe kir. Belê destê te xweş bê. Min hal te guhdarî kin cakê te stran ji min bêjî. Temaşevanî me tev de guhê hal te ji ber dijwar bistrênî bi rastî. Rast e. Nizanim. Semae bi min re ne ez aciz im semae xistane semae baya guhdariya me de çê nedibûne. Ka mezê go çê çê bê bi te re? Bê wana mezê bê çê bê bi te re? Ey bilbilê dilşadê hela wer bike fîxan Derdê me giran e hey bira birîna me kûr e Gorê te bi kincer bû dil û mila ku hemdan Dengê te ye xweştir ji ney û nay û bilûr e Ey bilbilê dilşadê hela wer bike fîxan Derdê me giran e hey bira birîna me kûr e Gorê te bi kincer bû dil û mila ku hemdan Dengê te ye xweştir ji ney û nay û bilûr e. Dengek xirabaye xubaye Awê dijî dengê xuşîna dehlûretaye Awê kesê ji bêhna şimamok û gulaye Lewra got dinê tu bi nav û tu meşhûr e Tê hawa tê dengek ji xirabaye xubaye Awê dijî dengê xuşîna dehlûretaye Awê kesê ji bêhna şimamok û gulaye Lewra got dinê tu bi nav û tu meşhûr e. Perwane babrê sekine şereş û tarî Sermaye tereskulye bi berfê her dibarî Ahate çelabet demeş her çakedarî Warê me welat e ey heval rêka me dûr e. Her hawir me diz û keleşin tevdane dijmin Mej hev reqetînin bi bi ferheyf û miqabil Ez çar û umîda me demaye bilbilê min Meydane ji bo tu çeqel gur dore dore. Meydan e ji bo hirç û çeqel rovî û keftar. Gorî te ne bilbil ji serê darê tu wer xwar. Îro li me ferman e li ser gerdenê şûr e. Piştî wê stêrê bi xwe berbanga sibê ye. Wê roj dilê ronahî dakeve çihrê şevê ye. Dermanê me wê bigihê cîwar û mexsedê ye. Çerxa felekê her dem bi fitn û ger û dewr e. Çerxa felekê her dem bi fitn û ger û dewr e. Hêvî û hawara me di yezdanê dilovan. Ez çar û omîda me li ser darê li ferdan. Ez dirê dibêje jin dibê gotek û zor e. Her bijî, her bijî, her bijî ji te re dengê te li dinyê bî. Gelkî xweş bû ez bawer im. Ez bawer im niha hevala Nizanim semaat aciz kirin bi rastî. Semaat mirandin. Ez bawer im niha hevala me Evîn di backstage de dirqisê. Erê rast. Gelek spas ji bo hestê te gelkî xweş bû. Spas ji bo we jî mamoste Fetwa. Rojîna hêja yanî em bê gelek hunermendê mezin, jin, zilam yanî yanî weke bijê ser dengê wan mezin bûyî. Yanî bandoriya kî ji we gelekî ser te hebû? Rastî ez bi bêtir wilo hunermendê me yîne mir Mihemed Şêxo, hunermendê me Ciwan Haco, Şivan Perwer, Gulîstan û Şerîvan gelekî ji wa distira biçûkanî kasetê wana min timî wergirandin. Kaseta kamil min digot yanî bê li ez bisekinim biçûkayî de. Weko min ji te re got ez mijûl bûm bi malbata xwe jê pê ve ez hinkî wilo Hino hino wilo min pişkî kar mar kirin ez hatim vê derê li Almanya piçkî bêtir derfet li pêşiya me çêbû zarok jî piçkî wilo mezin bûn gelkî wilo nema hewceyî wilo îhtîmama zêde ne wek dibêjî yanî îca mero karî îca gavna rad wilo hino hino. Belê dengbêjê jin yanî hebûn gelek tu wexa ji xwe re nediyo ke nimûnekê ez bibime weke filan kesê yanî. Dengê te kêm e. Semaa? Me pirsa te me pirsa te xweşik negirt. Min got dengbêjê jin hunermendê jin hebûn. Yanî bandoriya wan li ser te nebû hinek ji wa. Belê belê gelekî wa bandoriya hunermenda me nîne mir Eyşe Şan û hûn giş zanin. Ew jî gelek xebat kir û gelek yanî astengî xwarin bi rastî. Em ez dixwazim ser vê noqteyê hinkî biştexilm li cem me miletê me ne wilo gelkî kêfxweş bi jinek Kurd gava ku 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 ne bes huneriyê bike yanî çi gavekê gora de ew wilo bitirsin ji wê jinê ew dibêjin zilam tenê kare vî tiştî bike yan wilo civaka me bi rastî wilo ew mejiyê wan e wilo gelkî Nikare teqebila eno jin jî kare wek zilam çilo ew gavê radi ew jî kare wek wî û jê bêtir jî carê kare. Îca mixabin kesin hene cana jê yanî wek dibêjin vî karî dikin karê azadiya jinê dikin û vî tiştî li mala xwe pêk nayînin yanî ser malbatê xwe pêk nayînin. Gelek kes mixabin di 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 hawirdora me yanî Em dixwazin ne tenê bi ziman merov bêje, gerek merov bi hestê xwe, bi rihê xwe, bi her tiştî bi jinê re bigava ku ew jin karibe tişna bike, tiştên xweş ku pêşkêşî miletê xwe bike, eger nivîskar be, eger hunermend be, eger çi kar be yanî ku karibe bike, ev tiştaya giş xizmeta miletê me û welatê me re yanî. Û tu welat ava nabin ku jin ne tê de yanî cê wêna rola wêna û rolek sereke bi tê de. Belê gelek tirsa gelek malbata heye ji civakê gava jin berê xwe dê huneriyê wilo metirsîk heye yanî inu tiştekî zehmet dibînin şaşîtîkê dibînin Yanî huner bê wele çi kar bê ez bînim kesê hunermend bê şervana kesê nivîskar bê şervana kesî şêwekar bê şervana yanî ev çi kesê karibê çanda kurdî biparêzê û çanda kurdî pêşxê û zimanê kurdî biparêzê. Û doza miletê Kurd de derkevê bi çi şêweyî bê ez vî kesî dibînim şervan e û di sengera de şer dike yanî. Rast e berê carê ez jî dibêjim ez bê şer ne tenê got ra ji tivingê got here şer yanî hemî şer yanî ê got nîvisînî şer dike ê got her yek û rengekî kare şer bike yanî ne her kes wê here ra ji tivingê bi rastî kesên ku nîviskar bin ew jî nîvisî na yanî rolek mezin dilîze di vî awî de kesên ku hunermend bin bi rastî dema ku ku stranên hunermendê me nî ê ku li ser pêşmerga distirên ya ê ku li ser şervanan distirên bi rastî ew şervana ya Gelekî kela wa germ dibe û wilo hestin xweş yên wana bêtir ji dil û canî ce karin karê xwe pêk bînin. Yani wek bêje heme hevdû dikemilînin. Bes ew tirs heye civakê de û jin berê xwe bidê huneriyê. Yanî bi rastî mamosta me yî hêja gelekî mamoste Narîn Umar ez wê dişopênim weke xeleka dinivîsê ser ve hunermendê me yî jin ê kevin her car yekê diweşênê bi rastî yanî got got dîroka jiyana we te Mêzênê tev de bi astengîkê, bi zehmetîkê heta gihana mirada xwe û tebahiya we jî di taliya wext de taliya xwe de wexta werin nexweş ketin yan mirin yan mane bi tenê kes dora xwe nedîtin yanî ehlê xwe xwe ehl we xwe ji wa dûr xistin hevala xwe ji wa dûr xist yanî kes li pişta xwe nedîtin weke bêjê çiya bi derziyê bikolin wilo wilo ev zehmetî dîtin heta gihana ya xwe bi rastî em gelkî spasiya mamoste Narîn dikin ku Va xeleka ji merd weşênê gelekî zehmetî li pêşiya jina Kurd heye di hemî mecalî de. Rast e yanî civakê ferq e, civaka dora xwe ferq e, her pêşketîtir e bes her jî astengî gelek hê li pêşiya wê heye. Rast e, silavê min ji mamoste Narîn Umer ez jî wê dişopînim gelek carî nivîsîne ser hunermendê me nî jin di wê demê kevin de jî û heta niha jî bi rastî yanî wilo Gelekî xebat dikir ji bo ku bigê asta ku ew dixwaze hunerî be. Em ser huneriyên ha diştexilin. Gelekî astengî xwar wek hûn zanin tev jî hunermenda me Rane Mer Eyşe Şan gelek astengî xwarin malbata wê yanî xwe jê bêrî kir û tevî wilo jî stranê xwe nesekinandin û bû wek steyrikek di gelekî bi şewq di huneriya me nî Kurdî de. Yani kes nikare tev yani wek dibêjî dîrok vî tiştî nikare veşêre. Û çi tiştê heye jî ez bînim gava ku zehmetiyayê tune bi tehmayîna tune yani divê yek xebatê bike ku çi awî be heta ku bigê asta ku ew dixwaze. Rast e, jin jina Kurd li cem me erê zehmetiyê dikişîne jî tev wilo jî bi ser dikeve û yani îtîmada êna wek divê ser nefsa wê ser kesên derdora wê ê min jî bi xwe gelek astengî pêşiya min çêbûn ji malbatê jî û ji derdorê jî me guh li wan nekir bi rastî yani gelek jî mixabin didîtin ev tişta ya eyb malbatek wek me mezin çawa ev tiştana ev karana min bi rastî ez dixwazim tiştin wilo bêjim di pêşerojê de ku wilo serê miletê min ê Kurd ji ber min bilind be tiştina wilo pêşkêşî miletê xwe bikim malbata xwe bikim her kes ji ber min ser bilind be yani wek dibêje. Cihê şehnaziyê û serê me bi te bilind e jineke Kurd e gelekî hêjayî. Tê ji me re tên ha çi bêjî? Em hêviya te ne. Min dixwest ew pirsa hanê kirba a fêrbûna min û tembûrê dedî min ji te re got ez li malê fêrî wê bûm. Îca ez jî ez jî ne wek xwe me yanî tiştê ku zehmet min jî ez dirim tişta zehmet yanî. Zanê no jî ez ez ê tişkî ji te re bêjim. Keçika min tembûrayê heye yanî ew niha ka nû destpêkê xwe dielimênî. Min jî min got ka biso ez jî ma ka ez jî xwe bielmênim. Birayê min ji min got ka tê destê xwe tilha xwe wilo kê wilo kê ya ez gelekî zehmet ez ê ji ku vê ên me vir û ê me vir wallah elazîm giriyê me hat min dianî min got ne lazim e ê cil min xey. Rast e her tişt destpêka nav zehmetî gava go go hestê mero germ bin û mero yani venegere paş mero kar her tiştî pêk bîne kesên gol pêşiya mero ew tişt kirine mero jî kare bike yanî. Çi tişt welayê de zehmet e. Belê. Êca ser meselê min got Diyarî ji min hat ji bi xortkî ji Amûdê yê silav û rêzên jê re xort navî rêwan e. Bi rastî diyarî ji min hat û ez yanî ez neçûm yanî ez fêrî wêna bûm li malê li gor zanebûna xwe yanî ez gelkî nizanim. Em razî ne. Îca min xwest ez wilo tiştekî ji we bêjim. Gelekî mîra min malê folklor de ye wek te got ez gundî me el gund rabûme li cem tiştekî gelkî ser bilindayî ye bi rastî yanî ez dixwazim stranê paleya bêjim ez dixwazim stranê bêriya bêjim ez dixwazim yanî stranê min ez bê hemdî xwe ez dirim folklor ez xwe nabînim tiştê modern wilo ez hekî xwe dûrî we ne û kefa min jêr bê yanî çi stranê min hene yanî bi rastî xweş in evînî û ê nizam çilo Ez ez vê hendî xwe ez dirim bênderê do da. Ne xelas tu li ser bêndera mezin bûwa. Erê. Strana Rezo ez ê bêjim ew jî diyarê ji min hat bi rastî ev stran diqe keskî negotiye ji folklorê Amedê ye. Mamoste Delîla Agirî rêz û silav ji wê û bavê wê re ew ji min şandin bi rastî û wilo ez piçkî min xwe hinkî fêrî defê kir li malê. Nizanim lê wê dilê we bibe ne na. Oy rezo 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 narim kolana reza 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 Yere çıdaki narim kolana reza Kolana rezdeki narim kolana reza Yere çıdaki narim kolana reza Kolana rezdeki narim kolana reza Yar ber bende küçük narim kolana reza Yar ber bende küçük narim kolana reza Oy rezo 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 narim kolana reza Narim kolana reza Kolana narim kolana reza Narim kolana reza Kolana narim kolana reza Ya berbende nahture narim kolana reza Ya berbende nahture narim kolana reza Rezo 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 narim kolana reza Narim kolana reza Kolana reza hoş narim kolana reza Narim kolana reza Kolana reza hoş narim kolana reza Ya berbendi keleşe narim kolana reza Ya berbendi keleşe narim kolana reza Oy rezo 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 narim kolana reza Her bijîştera her bijîştera mamosta hêja. Rojîn deng li bate çilo dihate nizanim rastî. Dizanê dengê de tabaqatê bilind de piçkî qut dibe wilo tişewişê. Xeyr mikrofona nema hemla. Gelek gul û dil ji ter tên bi rastî. Û dizanê me dawa hinek dawa strana oy felek û hinek dawa strana qumrîkê. Tê kîjanê ji we bêjî? Bi rastî nizanim xwest ez ana qumrîkê berê ez karim bêjim bes ez ê bê def û bê tembûr bêjim. Wilo wilo bi deng. Qumrîkê wezramî me belê delalê wezramî me yey Qumrîkê wezramî me belê delalê wezramî me Kumsor û efendî me belê kumsor û efendî me ye Xulam çavên reş bele yey Keşka keçika gundî me Heyfa çavên reş bele yey Keşka keçika gundî me De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar de yar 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 de yar yar Bê te sebra min nayê De yar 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 de yar yar bê te xewka min nayê Qumrî kal ser bin zêre belê delala li ser bin zêre yey Qumrî kal ser bin zêre belê delala li ser bin zêre Kulîl kal nava dara belê kulîl kal nava dara Heyfa çavên reş bele yey Qumrîkê didin mêre Heyfa çavên reş bele yey Qumrîkê didin mêre De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar de yar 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 de yar yar Bê te sebra min nayê De yar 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 de yar yar bê te xewka min nayê Qumrî kal ser zinara belê delala li ser zinara ay Qumrî kal ser zinara belê delala li ser zinara Kulîl kal nava dara belê kulîl kal nava dara Heyfa çavên reş bele yey ketî destê neyara Heyfa çavên reş bele yey ketî destê neyara De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar de yar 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 de yar yar Bê te sebra min nayê De yar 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 de yar yar bê te xewka min nayê. Her hebê, her hebê. Dengê te li dinyê bê, her hebê Rebbî. Kesên temaşe dikin, çi kesên got nivîsînin silav û rêzên me ji tev der hene. Gelek dua strana oy felek jî dikin ha. Oy felek a hunermend Hemed Şêxo. Rastî awaya ez min giş hez nekir yani dikan bêjim. Hinkî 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 jî. Oy felek gote dinare? Heme hinkî. Ji bo ji me nexeydin. Meqte'ek tenê ez zan rastî min hez nekir. Oy felek gote dinane Ew çima bextê me bûye em bê dost û bê kes in. Oy felek gote dinane goçinê goçinê Ew çima bextê me bûye em bê dost û bê kes in. Destê te xweş bin. Temaşevanê me, hevalê me, dostê me, bînerê me yî me dişopênin. Gelek slavê me ji bo we, ji bo dilê ew dil û gulê hûn ji me dişiyên. Spasiya me gelekî ji wer heye. Hûn tev de cihê rêzê ne. Em ê vegerine pirsê xwe mamoste Rojîn. Zarokiya te de, dema biçûçkaniya te de hê jî maşallah tu biçûçkî yanî navê tu mezin î. Em jin mezin nabin ti cara. Belê rast. Yani şahiyê Newrozê çêdibûn, festîval çêdibûn, te tevlî wa dibûyî di koma de hingî deng yek wilo dengê te xweş e û hewîr dor bê rojîn dengê xweş e wilo ev hestekê dêyekî te têkilî te hebûn te hazir dibûyî di wa amade dibû. Gelekî ji min xewn bû ez di koma de jî wilo piçkî avakirina min çêbibe. Civakê hingî nedihiş bi rastî û ê min jî heta ku min xwendin xelas kir ez zû zewicîm yanî min xelas nekir jî bekelorya piştî ku ez zewicîm sê zarokê min hebûn biçû qediman yanî min ji te got ez biçûk bûm ez zewicîm û jê pê jî derfet ji min re bû zehmetî yanî me tembûr anî û hêdî hêdî li malê ez ji xwe fêrî wê nabûm. û wek got berîn hajî piştî hatim Almanya piçkî wilo karim wilo gavin biçûtin wilo hazir bikin ji xwe re wek strana tiştna yanî carna jê gava ku aheng çê bibin em beşdar bibin Newroz bin yanî bi rastî ez dixwazim û xewna min biçûkayî yanî. Yani weke şehiyê Newrozê ew komê Neyrozê hebûn yani tirs ji civakê bû yan jî ji ji desthilatiya hikûmetê ya nîzam Rastî ji her du aliya jî tirs hebû yani Newroz qedexe bû. Tirs hebû. Tevî wilo jî malbata me gelek beşdarî komê Newroza bûn birê min xwe yani ew karin gelkî mezin tê dikirin û alîkariya wa dikir bi gotinê xwe ew jî dinivîsîne bi stransê stranî wî jî min gotine. Malbat yanî apanê wana tev dijî ogowin tev dijî zanin ew jî giş di va kara yanî beşdar dibûn bes civatê yanî hinkî wilo astengî çê dibûn bi rastî civaka dora me wilo ne wilo bi hesanî bû. Belê riya riya hunerê jinê taybetî re ne gula rastî gelekî zehmet e ew bi xwe rê gelekî zehmet bû yanî Çi riya ku meriv bikişîne zehmetî tê hene. Divê meriv kêrî wê riyê bê heta ku meriv bikişîne. Tê wilo çi strane folklorî ji me re bêjîn ha? Strane folklor. Em guhdarê te ne. Em guhdarê te ne. Yan tu dixwazî mewalekî ji me re bêjî? Ez dixwazim destpêkê mewalekê bêjim û ez ê dûr Belê. Were bêje hekîma Hekîm qurban tê bi Xwedêkî xwe dihebînî ser min de neke nazî. Wî de hey neke nazî. Yê merhemekê ji birîna birîndarê mala bavê min re çêkî ji dûvê eynîkê ji donê zeytê ji koka darê daremazî. Wey esmerê evînî şîrê teyrê bazî. Tew tew. Esmerê evînî şîrê teyrê bazî. Em ê pêşkêşî hekîmê xwe kin hal û malê dinê bo xatirê birîndara zerê serê va pîrekan. Hekîm heger tu yê birîndarê mala bavê min sax kî tu zerê serê me qayil bû qayil bû qayil nebû ez ê pêşkêşî hekîmê xwe kim. Rûkê henarî gerdena nazî wî de ewdalim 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 nemînim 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 Wer hekîmo birîndarê mala bavêm xedarê nêşîne. Were bêje hekîmo Hekîm qurban tî qutiya merhebê ji wî alî bînî vî alî. Wî de hey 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 bînî vî alî. Tu yê dibînî birîndarê mala bavê min ser birîna xwe de kûr dinalî. De tu yê çêkê merhemekê ji dilê evîndara ji tovê biyê ji koka dara darkelerê wê esmerê bînî şîrê teyrê barî. Wesmerê bînî şîrê teyrê barî Weke pêşkêşî hekîmê xwe kin hal û malê dinê bo xatirê zêrê stêva pîrekan. Hekîm heger tu yê birîndarê mala bavê min sax kî tu yê bi zêrê stiyê me razî bû razî bû razî nebû ez ê pêşkêşî hekîmê xwe kim rûkê henarî gerdena nazî وإذا عدالم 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 نمين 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 والحكي ما برين دار مالا بابم غدار نشين Tev tev. Lala bismama çivat beynaki Serê xwe carek bilind ranakî Serê xwe carek bilind ranakî Eskerê dijmin li çiyayê jorê Weke xweş mîrac bi belanakî Weke xweş mîrac bi belanakî Şale serzanî rabe li xwe ke Pişta xwe girêde rext û fîşeke Pişta xwe girêde rext û fîşeke İsmamê minî gotmama te me Şerek daye çavê meleke Şerek daye çavê meleke Lola bismamo hayat hebe çaydan nireş Lise tebe çaydan nireş Lise tebe رجال داني بربل ميداني ميدان تنهبي رفعت النبي ميدان تنهبي رفعت النبي لولا بسمع موت جمعك ديناكي عسكري دجمن خوش میراث بلاناکی خوش میراث بلاناکی Her bijî ji te re destê te xweş bê. Gelekî xweş Gelek bû spas ji we te siyaset. Rastî di dilê me gelekî xweş dike îşev. Gelek spas hêvîdarim her dem û dem dilê we xweş be. Rejîna hêja. Çûna te Elmanya ji 2017 dibêjim te berê xwe da Elmanya. Weke gelek miletê me penaber bûn ji ber astengiyê ji ber şer berê xwe dana cihekî aramtir. Ew çûna te wê de yanî bandoriya wî li ser te baştir bû alîkar bû bi te re derfetê tişkarî xwe hunerî re piçkî vala bê alîkar bû bi te re yan jî em karin bê nîgatîf bû. Bi rastî yanî tişta wê baş bû li welatê Ewropa wek em tev dijî zanin gelekî azadî heye yanî her kesî re ne tenê ji jinê re wek kesin fêm dikin yanî ji zaroka re ji zilam re ji jinê re her kes azad e her kes hestî wî çi hebin kare pêşkêş bike bi çi rengî bi çi awî bi ew timî jî alîkarî va tiştan e. Li vê derê li Ewropa gelek derfet bi rastî ji min hat. Ez ketim nav Elmanya dijî yanî çend carî dawe ji cem wan jî ji min hatin sê çar carî min cem wan jî stiraye ew gelekî kêfxweş dibin ku em jî folklorê xwe pêş wa dikin yanî li cil û bergê min dinerîn gelek wilo kêfa wan hat rastî sûre digirtin. Li cem me tişta wê xweş li vir gelek alîkarî heye tenê zehmetiya wê ne û xerîbî yanî wek dibêje. Xerîbî piçkî bo ev tiştaya li welatê me baya wê hîn xweştir û xweştir baya. Belê. Tu naxwazê yanî xwendina muzîkê ew te gotî sema'î teelimiya bi devokî te stran hafiz kirine tu na yanî tu nabêjî ji xwe re ez her min peymangehekê ez muzîkê bixwînim bi awakî profesyonel yanî nota ev Belê. Te ji xwe nekiriye Belê, kar. wala rast e. Li vê derê hevalek min ê Elman heye rastî min jê pirs kir got tu karî kengî tu bixwazî yanî wek korsat hene yanî korsê muzîkê di riya nota re û her tiştî yanî wek dibêjin nîzamê ez dixwazim bi rastî gelekî jî fêrî wê bibim. Ji min xewn yanî got ez fêrî vî tiştî bibim. Îca gava got di riya kesên me re bin yanî kesên Kurd bin ez dibêjim wê çêtir be. Tevî wilo jî got li vir li bajarê min bi dest min keve Ez dixwazim herim û min ji war got jî û ji min rê jî pêş min kirin bi rastî. Heye tu bi riya notar ew gelekî yanî alîkariya me ro dikin di va umûra de. Gelekî alîkar in yanî. Carna jî ez cem habûm zarokê Elmana yanî ser kartonekê tiştek wilo normal resim kiribûn. Ewana gelekî wê zarokê wilo wê dişecicînin û alîkar in pê re piştgirtiya wê dikin. Cem me mixabin ne wilo yanî qîmet nadin kesên xwe ê ku piçkî wilo tiştek xweş pêr derkeve. Taban ne her kes kare nivîskar be, ne her kes kare hunermend be, ne her kes kare wek bêje şervan be. Her yek ku ev tiştaya hestin bi meror tê çandin. Belê. Te rojîn te got yanî diriya te got Elmana alîkarî pêşbikêşî min kir. Yanî tu dibê diriya Kurda re bê wê çêtir bê. Çi çêtir bûna wê yanî got diriya kesê me Kurd re bê wê çêtir bê. Çi cudahiya wê heye? Dengê te kêm bû dikare ji kerema xwe re dîsa pirsê bêje? Min got tenha got te got hevala min Elman alîkarî pêş min kir pêş kêşî min kir got ez muzîkê bixwînim yanî te got bes got diriya Kurdê me ve bê hinke Kurd bin wê çêtir bê çima çêtir bê yanî. Çima çêtir bê yanî zimanê me yê belkî bêtir ez fêrî bibim gava got ziman yanî ana zimanê Elmanî jî rastî baş ez diştexlim Bes gelekî ji me ror divê heta ku me ro her tiştî fêrî wê yanî zehmet e yanî ne ino ez diştexlim ew min her tişt girtiye yanî gava ku bi riya mesela bajarê min rastî gelekî wilo bi kurdayetê negirêdayîne kurd lê kêm in li bajarên dibana bajarok hene li Almanya dibistanê xas ji bo wilo çêdikin ê ku fêrî muzîkê dibin ê ku fêrî zimanê kurdî dibin mixabin li cem me tune yî bi rastî ev Mebesta min jê ev bû yanî. Belê temaşevanê me hêja slavê me gelek ji we re ê ku slava ji mir dişiyênê û ê slava ji yekîtiya nivîskara û kanala peyv kanala peyverî me gotiye kanala we ya û yekîtî jî merema wê her ewa xizmeta miletê Kurd û çanda Kurdî bikê. Rojîn tu bêhtir mijûlî kija rengê stranê dibê yanî kija tu hilbijêrê bêhtir ew te berada dikişênê yanî ew her tu berê xwe didê wê. Ew berî niha min ji te got folklor ez gelekî ji folklor hez dikim nizanim Ez niha li vir li Elmanya jî ez dixwazim wilo ku xêr yanî ez xanîkî wilo li gund xanîkî wilo li gund hebe. Ez gunditiya xwe vegerînim. Yani vir her tiştî ez dikim. Ez nanê tenûrê çê dikim, ez penêr çê dikim, ez mastê xwe li malê çê dikim. Yani weko ez ez xwazim xwarinê gelkî folklor beloî tiştê wilo kutil weko wekî kamilî kutil nedît. Divê stranek Ez gula dixwazim va tişta hema vegerînim zarokê min jî fêrî vî tiştî dibin. Ew jî yanî fêr dibin ji bo ku yanî eslê xwe ji bîr nekin, folklorê xwe, adatê xwe, tiştê me xweş yanî em dixwazin bigirin û bimînin tim û tim bi me re. Belê destê te xweş bê. Tê ji me re niha çi strênê? Em li hêviya te ne. Em niha behsa folklor kir, nizanim wext çi qeys heye? Wext heye. بس تماشەوانێکی نە داوا سترانە یاتە سەر شێخ معشوقی خزنەوی گوتیە مامۆستا ئەو درێزێ دێ ئەمێ ئەمێویژی شتەرە پێشکەش ان شاء الله. ئەژبەر gelek cara دعیدێنی بەس زیز کەمە جێدا. Gelek spasiya we dikim mamoste Fedwa, spasiya kanalê Peyv TV dikim, heme karkerên wê çi kesên ku li ser dixebitin serkeftinê ji bo we dixwazim. Programê we gelekî zengîn in rastî yanî di warê civakî de be, di warê ku hunerî de be, di warê siyasetê de be, di her tiştî de jî wilo xweş e. Ez dibînim programê xelk fêrî kompûterê bibin mamoste Ebdulxenî Leylê silav û rêzê me jê re programê we giş jî zengîn in bi rastî yanî yek wilo dixwaze timî îstîfadê jê bike. Spas Rojîn bi we zengîn dibê bi rastî bi mêvanê weke we zengîn dibê. Gelek spas ji we re. Gelek spas serkeftinê ji we dixwazim. Mewalek heye hunermend Çopî Fetah dibêje bi zimanê Soranî. Ez gelekî jê fêm nakim jî çend gotina wilo jî bes kêfa min jê hatî dixwazim pêşkêşî we bikim. لپاش مرگم لپاش مرگم لپاش مرگم چ فایده بی سر قبرم لبوشیوان ئای ئای هەتا ماوم نەفەس بفەرمە چۆنە بێ حاڵم بفەرمە چۆنە بێ ماڵم سەچار پناڵم. لە دەرد و میحنەتی فیرقە گەلی لێم ژینە بێزارم لە دەرد و میحنەتی فیرقە گەلی لەم ژینە بێزارم گەلی لەم حاڵە بێزارم دەخیلت بم ئەگەر عەفوام نەکەی گەلی دوو بازارم دەخیلت بم ئەگەر عەفوام نەکەی گەلی دوو بازارم گەلی دوو بازارم سەرم ببرا سەرم ببرا کاشت باش سەرم ببرا سەرم ببرا کاشت باش لەسەرم ڕێبم نێژەبم نێژە بە خودان و بە پێخەمبەر حەقت بەدەستە تۆیە گەورەی خۆم غولامم بێدین خۆم غولامم. Çûm Cizîrê baxçeye hatim Cizîrê baxçeye Gul û rîhan têde ye lê gul û rîhan têde ye Min û esmer dil heye gundî û cîrana çişme ye Min û çavreş dil heye gundî û cîrana çişme ye Lê biho lê biho lê biho lê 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 biho lê Keç kotê û terî û torê û zalim bavê Keça mîrê bin golê û lê lê holê Kela wek berda çolê û zalim bavê Ez ne holim ne holvanim lê lê biholê Ez ne gulim ne rîhanim zalim bavê Ez xwişka bi heft birame û lê lê biholê Ez narîna wehbet xanim zalim bavê Ez ne holim ne biholkirim lê lê biholê Kevo kalbana difirim zalim bavê Ji bo lawkê xwe we dimirim lê lê biholê Ji bo lawkê xwe we dimirim zalim bavê Aman aman koçere, kolano kebere, aman aman koçere, kolano kebere, ramisim xeseteri, ramisim xeseteri, damalar bedeli, aman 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 koçere, aman aman koçere, kolano kebere, aman aman koçere, kolano kebere, ramisim xeseteri, ramisim xeseteri, damalar bedeli, aman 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 koçere. من دلا فريدا مشا، دلا فريدا مشا، دلا فريدا مشا، دلا فريدا مشا، يا من قرد كيشا، يا من قرد كيشا، شاد لي من إيشا لي أمان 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 كوتشري، أمان أمان كوتشري. Kolan û kemberê aman aman koçerê Kolan û kemberê ramîsim xizek zerê ramîsim xizek zerê Kuşta mala kemberê lê aman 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 koçerê. Her hebê dest û hestê te xweş be. Sax bin her dinyê bê. Gelek spas be we tev dest kesên got nivîsînim rastî em li cem zû dir ez nikarim hema bixwînim lez silav ji we tev dare çi kesên got nivîsînim serkeftinê ji bo we tev da dixwazim. Her bijî ji te re. Mamoste Rojîn te ser koçerê strav te koçerî ji me re negot. Koçerî ji me re bêje. Bi rastî ew hiştî dawî te li gor daxwaziya te ez ne derî bibûm ser jî stranî wilo min gelekî negotî kêfa min jî gelekî ji koçerî wir tê. Ne ew ew xweş ew ew de ew stranî koçerî xweş e. Gelekî xweş bi rastî ew reqsa wa jî gelekî kêfa min jê tê. Di govenda di gava got direqisin. Çi berhemê te hene rojîn berhemê te ê ku bijî xas bi taybetî bi te yanî. Belê. Stranek heye ez û la pismamê xwe em dibêjin şivange do rêz û silavên ji wir jî hey hek ana em jî temaşe dike. Ew stran ji gotinê wî û awazî wî na ji awaz folklor in. Ew yek min wî name gotiye. Di stranê wî din hene birê me ji mir çêkirine ew jî ji gotin û awazî wî ne rêz û silavên me ji birê mir ew jî nivîsîn û rastî gotinê wî na gelekî xweş in. Ser şehîdê me Nemir Meşûqê Xiznewî ez dibêjim. Niha berî ha daxwazî kulo jî hatibû stranek jî gava go ew bomba Qamişlo teqiya û gelek xelk ji nifşkê re rastî em wî çaxê ez hîn li welat bûm yanî wextê bombe teqiya rok di roj ser neçû min dî birê min ji mir şand û got karivê nabêje îca êm jûro bi esfa xwe mutewadi û bi dengê xwe li malê ez dibêjim. Ez dixwazim di pêşerojê de ez wilo li stûdyokê li cîkî tescîlek xweş bidê me bi rastî yanî gotin û awaz gelekî xweş in. Û evana sê stranê min berê hene anha jî em karûbarê sê strana dikin em tescîl bikin. İnşallah demek nêzîk wê ew jî derkevin bi rastî. Gelek spas. Klîp te çê nekirine, te klîp çê nekirine. Klîp min çê nekirine wala. Klîp hîm çê nekirî derfet çê nebûyî mir ez klîpê çêkim. Yani ev tomarkirina va strana wilo bi hesaniya alîkarî bi ter dibê? Bi rastî bi zehmetî ne bi hesanî li vê derê anha wek dibêje niha berê hunermendê me nî go nav û dengê wa derdiket tembûra wa bû li mala wa bû Yani ne stûdyo bû û ne kamîra dibûn û ne yani serf lê nedikirin wek tê bêje. Anha strankê got binê got tu çêke yani tomarkirin piçkî yek kar tomar bike lê got bibe klîp û nizam çilo ew jî gelek alîkarî dibe me ro bidî yani. Bûyî bi zehmetî mixabin banga me ji kesên gunha temaşe dikin kesên wek me bi hezaran hene yani hewceyî alîkariyê ne bi rastî. Yani gavên ewilî gava ku mero radi mero bi hewceyî kesên hunermendê menî mezin bin ya kesên muzîkvan bin yan kesên ku xwediye stûdya bin yani bi rastî anha doh elcîkî bûm xortkî stûdya îna heye rêz û silavê min ji wî jî hene ew jî ji min got ku ez amade me ez hazir im çi şer lazim bibe di warê tomarkirinê de di warê klîbê bidî jî em bi ter alîkar in. Silav û rêzên min ji wî re ne. Mamoste Îmad Kakilo jî gelekî bi min re alîkar bi rastî. Rêz û silavên min ji wî jî hene serkeftinê ji bo wî jî dixwazim. Silavê me jî ji we re tev da. Tê strana ser şehîdê Kurda Şêx Mehşûqê Xiznewî te strana te ye yanî taybetî bi te ye. Belê. Naqirka te zû kir rojîn. Me bibûra. Ez wina yani mişter got ez destê yani ez tena xwe wilo xwe fêrî wê dikim. Ez pê zanî ez şaş jî nirxînim. Lê wilo piçkî alîkariyê bi mir dike. Belê. Erê. Ew vîn ba te heye tê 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 elimê tê fêr bê ekîda. Mamosta binî biçûk delîla agirîn ha di vîdyo ji min şandin ji bo ez fêrî defê bibim rêz û silavên min ji wê û alîkariya bavê wê re. Ew jî keçikek tûçike 12 salî yî bi rastî maşallah gelekî jîr û zane ye. Ew jî strana dibêje û defê dixe zambûrê dixe ca ew ji min şandibû vîdeo ji bo ez fêrî ez negîham bi rastî li vîdeoya ya fêrî wek wêna fêr bibim îca ez li gor zanebûna xwe معناه وين روكي انت كلمة بير هبن روكي ابجي بيه مهفاناما Erê gelekî gelekî keçikek wilo nazik û jîr û jêhatî bi rastî. Kankaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî meşûqê Xiznewî, kanî meşûqê Xiznewî. Kanî çiyayê pir mezin, kanî mêrxasê dil Hesen, ka dengê xort û mêr û jin, kanî meşûqê Xiznewî, kanî meşûqê Xiznewî. Ka Xiznewî, ka Neqşebend, kanî mêrê jîr û lewend, kanî şepal, kanî hebend, kanî meşûqê Xiznewî, kanî meşûqê Xiznewî. Gayê bûyî dengê zelal, bavê bişîn kaş û newal, Xêlî lelî wek qeseb, badeng biçe ji dil û kezeb, Hatev bizanin rast biçe, ev roje roja Xiznewî, ev roje roja Xiznewî. Hezar rehma Xwedê li giyanê wî bê şehîdê Kurda Şêx Gelek Meşûq. spas mamoste Feda ez gelekî zehmetiyê dikişîm dengê te gelekî kêm tê. Ne çima? Nizanim rastî. Dîsa tu sal ji min hatin wilo çêbû bi rastî nizanim. Destpêka yê baş bû dûre dîsa kêm bû. Belê ne mişkile ya em ê têkilî tirkin mamosta Mamoste Narîn Umar strana bavê Fexroş te dixwazî. Bavê Fexrî ya rast e. Çi dibe? Dengê min hata? Dengê te hat bavê Fexrî ya. Mamoste Narîn Umar dawa strana bavê Fexrî ya bavê Fexro ya. Ew yek Fexrî ya û Fexro. Wextê delixî jê Fexro. Ey. Lê tê stranê jêr bêjê em ê diyarî wê kin û Ser seran ser çavan rêz Îslamê min mamoste Narîn Umar heye û ser xatirê wê na ez ê bavê Fexriya bêjim anha. Dur bêj kerem ke. Ser xatirê wê û hemû temaşevana. Bavê Fexriya qurban min got îro dinya ewre. Ax lo nabe sayî hawar li me mirevenê. Lê li bavê Fexra derketiye taqîmata tabûra Sêrtê hûyî sê alaye hawar li min. Gelî gundîn û cîrana çima bavê Fexro ne li mal e. Hûn dibînin ode ji mêvana hûyî xir û xale hewal min. Bavê Fexriya qurba min gajiye îne. Ax lo heta îne hawar li me rebenê. Îro sê roje sê şeve bavê Fexro birîndar e nav lêvînê hoyî. Ez rabim da gelingê xwe hilkivim herim hindeka xwe panûyî. Mala herekî le hekîm bêjim hekîma qurban sîng û berê mirebenê bavê fexra bike merhema derbê vê birînê hawar min. Heyf û xebîneta bavê fexra siwarê geco tornê mala ezo Birîndar bûm bi sey guleyê hoyê varomiyaye hawal min. Bavê fexriya qurban min go bi qîzanî. Ax la pirde lal bûm hawar mirevenê Gedê qurban wela bûbû kanî hoyê Dar xezal bûm hawar li min. Bi şewite mala mêrê xirab û ramiya çawa sala îsal bûye ez pîr û kal bûm li benê ax lo emrê çûyî hûyî car din nayê li poşmanê ay. Her hevê, her hevê Rabbî. Gelek spas. Hevala me hêvî hiso straneke Efrînî ji te dixwazê. Bi rastî min hazir nekiribû gelek rêz û silavê min jî ji mamoste Hêvî Hisor hene. Gelekî dil û gul gelek ji destpêka bernameyê me dil û gulaş te dişî. Vê strankê vê jî. Xwedê stran gelek ez dibêjim bes tiştê ku min hazir kirine min nizanîbû cumhur jî telebatê wan hebin. Yani ez ne her stranî zanim bi esfa xwe bêjim. Wek ana Ne her stran mero kare bigirê jî lê wek ana got ji min got hey felek bêj tevî got ez lê guhdarî dikim jî bi zarokî bes wilo stranên hene go carna jê go wilo li têlê dilê min dixînin ez karê xwe û mala xwe hemî dihêlim û ez dirim wê stranê. Ez nîvisînim û ez dû dikevim heta ku ez digirim yanî. Û stranên hene jî di ser serê min yanî dirin ez ne ilo nexweş in ez lê guhdarî dikim wekî din. Bes ez ne her stranî karim bigirim. Strana go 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 hestê min ban dike û cê xwe çêdike di rihê min de. Ew stran ez karim bi rengekî xweş bêjim yanî. Xalid Zeynal jî dibêje strana min bêje strana yî çi ya? Strana yî na. Ez karim bêjim rastî strana mamoste Xalid Zêna rêz û silavên me jê re ye. Straneke diyarî min kiriye hîn me tescîl nekiriye bi rastî. Em li bendî ne ku em tomar bikin. Bi rengekî xweş gelek spas. Stran hîn xweşik negirtî jî ez niha Parça jê bêjim. Rastî stran gelekî kêfa min jê dihat ne stran ji min şand û ket dilê min de yani min da dûyî can ew stran divê am be ne di kesê dirêz û silavê min ji mamoste Xalid re hene. Stran wilo penaberî ye xerîbî ye ser kul û derdê me yani diştexile. Bi rengekî cudayî yani rengekî wilo rengê anayî rengê hedarî yani bêtir ji folklor. Belê. Dengê min ket fedo. Zeyta zeytûna. Ahîna malnala Windayet nava sala Ahîna malnala Windayet nava sala Zaroka êdî kalay Penaber ew bê mala. Zaroka êdî kalay Penaber ew bê mala Deşt û zozan û newala Bi şapik û bi şala Deşt û zozan û newala Bi şapik û bi şala Cûdî û bêxêr û şingala Kurda û kera û lala Cûdî û bêxêr û şingala Kurda û kera û lala Hingî spahî û delala Pir şewq û şemala Hingî spahî û delala Bi şewq û bi şala Kaniya ava zelala Tev wêran û enfala Kaniya ava zelala Tev wêran û enfala Şehîd ew pekrana Can fidaya bo jiyana Şehîd ew pekrana Can fidaya bo jiyana Ew rûmeta me Kurdana Her mêvanê dilana Ew rûmeta me Kurdana Her mêvanê dilana. Her bijî tu her hebê dengê te li dinyê bî. Gelek spas bo tev darêz û silavên wî mamoste Xalid Zeynalê ser vê strana xweş we diyarî min kir. Ez hêvîdar im ku tomarkirina wê jî wilo li gor dilî wî çêbibe bi rastî. Gelekî stranek xweş e. Kêfa min gelekî jê hat. Spasiya me jî jê re. Rojîn dawiya bernameyê me 5 deqî me. Pêşerojê de di vê sala nû de di pêşeroja jiyana te de te çi plan hene, çi hêviyê te hene, te çi daye pêşiya xwe ez ê vêkim çi malbatî bê, çi karê te hunerî bê, çi jiyana te bê. Bi rastî ez gelek wek dibêjî gelek tişt li pêşiya min hene. Ez jî ji rengê ku ez her tiştî ez dixwazim ez bikim. Kêfa min nayê ku wilo ez li alîkî rûnêm û ez dixwazim timî ez fêrî tişta bibim. Ji nav xwe ya ku ez wilo cuda bûm ji wan a carê li malê jî ku ez bi bavê xwe re bûm timî ez fêr alîkar bûm di her tiştî de heta ez fêrî kar nadibûm ji min nedihat xwestin yanî. Go go melim dihatin lêkirin dikirin ya tiştin wilo ez jî diçûm min digot divê ez jî zanibim. Wilo ez kêfa min tê ku ez xwe fêrî her tiştî bikim. Niha li malê kar marê xwe tiştê xwe nî go carna jî hinek hene wê herin bankin em tena xwe karê xwe dikin yanî em hewceyê ti kesî nabin. Îcar li vê derê ez dixwazim di warê azadiya jinê di gelekî kar bikim bi rastî. Li vir li Ewropa azadiya jina Kurd bi taybet ez dixwazim fêrî ziman bibim, zimanê Kurdî berî her tiştî û zimanê Elmanî jî ji me re lazim ji ber ku em di welatê wa de ne em gelekî spasiya wa dikin ku ew jî me hilbijartin û alîkarî gelekî bi me kirin welatê me şer bûn rastî ti kesî em himbêz nekirin û got welatê Ewropa em himbêz kirin û her tiştî ji me diqedimînin çi xwendin be çi hunerî be çi çi kesên ku çi li balê hebe karin vê dekê pêşkêş bike û ewana kêfa wa tê ji vî tiştî. Kêfa wa ji kultur û ev tişt miştê wilo gelekî lêm yanî niha li vê derê ez bi Munezematê Elmanî jî wilo piçkî ez dixwazim wilo ez nêzî wan bi rastî ji bo ev sedema korona hinkî kar sekinî min dixwest ez war kar bikim ew jî alîkariya mafê. Milleta mafê jinê, mafê zaroka, mafê her kesî. Min dixwest ez wê derê jî wilo fikra xwe bigihînim wan jî rastî ji ber korona ev tişta sekînî pêşerojê de ez karim va kara bikim, ez dixwazim fêrî ziman bibim û xwendinê û gelekî ez tiya xwendinê me ji ber giş çûkayî di min de ji xwendina xwe qeriya ji mir ma hesret yanî. Ez pê zanim û ev tiştaya bi ez heq jê derdikevim û ez karim bikim. Îca tenê piçkî astengî gava ku malbat û zarok me karibin navbêrena her du aliya de bi cî bike wê gelekî baş be. Bi rastî ev xewna me ev e ku ez gelekî bi diwarê xwendinê de diwarê ilm û seqafê wek bi erebî ez ji te bêjim yanî eno ez tiya vî tiştî me. Belê. Em serkeftinê ji te dixwazin înşallah hemî miradê te bicî bibin. Dawiya wê tê iştixaliya te gotinke te hebê, bangeke te hebê, nameke te hebê dixwazê bêjê. Em dawiya sala 2020 û destpêka berê me 2021 de ye. Nameke te hebê bixwazê bêjê. Berî strane, berî stranê. Deng nehat min zane dengê te kêm ji ber wilo. Min got bixwazê ji tixaliya dawî tu çi dixwazê bêjî? Ez gelek spasiya Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê spasiya we dikim ser vê derfetê. Ez bi war jî du car sê carî ez beşdarî wek dibêje ahengê wana jî bûm bi rastî dawe ji mir dişandin spasiya mezin ji mamoste Hejar Botanî destpêkê de û mamoste Beha Şêxo jî ew jî hişt got gelek kesana bibînin ka Rojîn kî ye bi rastî ew wîna gelekî li ser min wilo sekînî got divê tu were cara yekemîn gelekî spasiya wa dikim. Gavek gelekî yanî xuyanî bûn di jiyana min de serkeftinê ji bo we dixwazim, serkeftinê ji bo kanala we Peyv TV çi kesên ku temaşe dikin, çi kesên ku karmendê tê de ê ku kar dikin, spasiya herî mezin ji te re xanima hêja Fedwa Hisên. Bi hêviya serkeftinê ji bo te tim û tim. Ez gelekî kêfxweş im gelekî got îro tu mêvana me bûyî. Tên her çi mer bêjî. Gelek spas, gelek spas. Bes strana koçerî ji bîr neke her divêt koçerî bêjî. Koçerî. Strana xwe bêje xwe rêya koçerî. Strana xwe bêje ne strana teraşa tembûrê bêje û du rêya koçerî em ê pê bi dawî kin. Fedwa min got dewlet ebel min kir. Min hal vir batî alîkarî min kir baye. Ê ne ez nizanim xweska got ez bistrênim wê qenat ê girtin. Îşî em jê kirin vî bû teraş defê. A defê belkî. Feryad sedaq û eman Ciwanê ez ketime berê şû bela Lê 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 ciwanê feryad sedaq û eman Lê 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 ciwanê ez ketime berê şû bela Lê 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 ciwanê heyfa diya min lê ciwan lê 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 ciwanê min daye ber derd û kulan lê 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 ciwanê daye ber derd û kulan lê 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 ciwanê. Heyfa evîna min lê ciwan, lê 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 ciwan, min daye ber derd û kulan, lê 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 ciwan, min daye ber derd û kulan, lê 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 ciwan. Derda dil min dane şan lê lê ciwanê Nisan li min bû wek tebax lê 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 ciwanê Derda dil min dane şan lê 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 ciwanê Nisan li min bû wek tebax lê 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 ciwanê Îro ji wî baxî bilî lê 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 ciwanê Awaz û dengê bilbilan lê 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 ciwanê Awaz û dengê bilbilan lê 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 ciwanê Îro ji wî baxî bilî lê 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 ciwanê Awaz û dengê bilbilan lê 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 ciwanê Awaz û dengê bilbilan Dengê min ket rastî. Gelek spas. Gelek spas bo tev da gelek Pêstrana spas. koçerî. Pêstrana me koçerî bi dawî kê ji bo em jî beremca xwe bi dawî kin îro. Hadi heta strana koçerî nebêjim ebeden Fedwa razî nabe. Ser xatirê te ye eva ya mamoste Fedwa ez ne derî Erê. bibûm ser jî bixûrim. Zaten gemî jî wilo çûn zaş pê hat. Hey hey delala dilê min rabe derengey Dîsa rojava tê bîra min bîhna min tengey Hey hey delala dilê min rabe derengey Dîsa rojava tê bîra min bîhna min tengey Cihê bav û kala Nûsûya rojaray Cihê bav û kala Nûsûya rojaray Hey hey delala dilê min rabe derengey Dîsa rojava tê bîra min bêhna min tengey Hey hey delala dilê min gêrek bihişte Pêşberî çiya zozanî newal û deşte Hey hey delala dilê min gêrek bihişte Pêşberî çiya zozanî newal û deşte Her xwe her adete Seyran û sohbete her bo her adete Seyran û sohbete Hey hey delala dilê min rabe gurbete Hey hey delala dilê min sehke û tenêre Gelek spas bo te. Gelek Xwedê spas ez nederî bûm ser stranê ez neqebe nebêlena meqte'a şaş bû. Ji ber wilo şaş bû. Gelek gelek spas bo te em serkeftinê ji te dixwazin. Gelekî Spasiya we kêfxweş tev da bûm ku dikim. tu îro mêvana me bûyî. Gelek spas mamoste Feda rêz û silav ji te re û çi kesên ku kar dikin di vê kanalê re hêviya serkeftinê ji bo we dixwazin. Bi rastî serê me ji ber we ve bilind e ku yanî ev kanal ne demek gelkî dûr jî yanî pêşkêş bûne programê na û tevî wilo jî rob rob ser dikeve. Em hêvîdar in ku hûn tim û tim serkeftî bin. Gelek spas ji te re serkeftinê ji te dixwazin. Tî cihê şehnaziyê bi rastî spasiya we dikin temaşevanê me hêja ku îro hûn beşdarî me bûn. Em bi hêvî ne ku şeveke xweş bi me re bûran. Gelek silavê me ji tevî ku ji me re silav şandin, silavê me jî ji we re. Em bi hêvî ne ku hûn sala nû bi xêr û xweşiyê derbas kin. Gelek spas ji we re şeva mînê xweş.